اللي بيشوي ده عم بري خبدن نوشيك قالك خوشة خوشكا يعني فيها رابو شو دحب دسكارة دحب ماموسين دسكارية كو دكرن شو عنديت بوان را خبر دا كو اف نزيكي بكي 30 سالة كاركي كاري چيكرنا ببكا بتكات كن بدستا چت كن طبي چيرو كيوان قالك انا كو اف بيشا مسك جي بروان دا كرنيه عم بري خبدن وين نوشي Şivan, Berivan, Dayık, Karkar uyendin. Belistokên zarokatiya me ango bebekên destkariye. Efsonacî bergewanên rengîn rabûn û rûniştina wan me ber bi dinyayeke nû ve dibin. Hin hunermend hene xeml û xeyalê xwe di xêzkirinê da nîşan didin. Hin hene jî di peykera da nîşan didin. û hin hene xeml û xeyalê xwe çand û dîroka xwe edebiyata xwe di van bebekê pêlîstokadan ango di bûkaniya da nîşan didin. Hostaya destkariya Hamdullah Güneş ji sala not û heştan bi vir ve bi hunera destkariya pitikan re mijûle. Güneş dibêje zarokên nifşên niha heta bi teknolojî re eleqedar bin bila enerjiya xwe bi hilberandinê re derxînin. Meriv zaruka ji televizyonê ji hine televizyon bernamê beradayê meriv dûr bike û ji kompîtera û ji telefonê bi aqil bi rastî ew telefonê bi aqil aqilê zaruka serê wa dibe em jî pê rahetsiz dibin em dibêjin ji bo ku zarok û hînî hilbirandinê bibe bila wê enerjiya destê xwe bi hilbirandinê derxe derive yanî kêmasiye ku meriv zarokê xwe gavê bigirî hema meriv telefonê tê xe destê wa em ji bo ku destkargê xwe jî bîr nekin û ji bo ku zarokê me piçkekî bireh bilind bibin zengîn bibin yanî meriv wa hînî destkariya bike meriv wa bişîne li ser va îşa bira perwerdeyiyê bînin tamam bira mektebê xwe bixwînin bira bine doktor û hekîm û savcî lê bira çanda xwe ji bîr nekin ser destkarî bixebitin. Zarok bi van bokan çand û kültura xwe edebiyat û dîroka xwe hîn dibin. Şahmeran bi rastî dem dem dibinê camê de bi boya xe dem dem li ser nexşa unzanin li mala li bölgeya me hatiye şixulandin. Me jî basa çîrokavê yanî ji bo ku xelk çîrokayê zanibin em li serê sekinîne di mîtolojiya Kurdî de heye unzanin di her çîrokê de însanî baş hene yê nebaş hene meriv ji xwe re xîseyekê ji wa çîroka derxe. Hostayê destkariya Hamdullah eşq û evîna mem û zînê jî bi hunera xwe nîşan dide. Çîroka Ehmedê Xanê unzanin vêga di vê çîrokê de di genç hefiz dikin unzanin ji xwe çîrokawê em ji bo ku însanî vêga qedr û qîmetê evînê hevzanibin em ji basa tengasiya ku kişandine em basa wê dikin bi rastî unzanin Ferhat û Şêrîn ji bo ku bigîjine hevê çiya qulkirine Leyla Mecnû wê tengayê kişandine ev jî edebiyata Kurdî de heye me mûzîn ez jî ji evîneya wa ez wisa piçkekî xemdarî dibûm ji bo ku însanê me vê çîrokê zanibin ez jî li serê xebitîm bi rastî vêga yê ku tên em vê çîrokê ji wa re dibêjin kêfxweş dibin yê ku evîn yê ku mesela ji hefiz dikin dibêje em jî weke wa em ê vê ew kê bikin em jî kêfxweş dibin. Basa jiyana berê Bebekên destkariyê bamûrên sûriştî tên çêkirin. hevîr çêdikin nîşasta tutkal boyax car car bi kîtreyê car car bi pembû bi darika yanî melvê ser vê îşî perwerdeyî nedîtiye tê wistayê me tinin lê em perwerdeyiya vî karî dikin mesela car car talebê me dibêjne mamoste em jî ji me be em weke we zane bin û serkeftî bin ez jî dibêjim nesekinim bixebitin ji bo ku yanî bêjne seviya me bi rastî gavê meriv wextê xwe derbas xweş derbas bike meriv hînî her tiştî dibe em jî li ser îş lêkolînê dikin û em li serê disekinin ev huner dertê holê.